Da ku em bêhtir zanyariyan derbarê êrîşa wa kesê devnixumandî li ser dibistana Ehmed Skan, Îsmaîl Skan bibûrin, yê derbiderê Serêkaniyê li bajarê Hesekê zibirê xwe dime cem çalakvanê sivîl Mihemed Oso. Kak Mihemed dembaş, eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser Bûyera ku çêbûye êrîşa li ser dibistanê hatî kirin, rewşa wa kesê birîndar çawa ye gelo baş bûne yan bêhtir metirsîdar bûa? Belê kerem ka. Ji xwe do êvarî saet nêzîkî 8:30 êvarî de kesên devê wan girtî bi erebekê û bi mîtorekê di du nav êrişî devê derê mekteba Mihemed Îsmaîlê Dikan kirin li taxa Mirşo, ew dikevin navbera taxa Mirşo û Tewîl li Hesişa. Kesên penaber li ber derî bûn ew nazî êrişî wan kirin bi guman. Kesek 45 salî hatiye birîndar kir, yek 30 sal, yek 24 sal e. Mehmûd Temo ye, Macid Temo ye, Wesî Temo ye, mirovê hev in. Birînê wan hindek difikir, hindek giran in, hindek di serî de hatine û yek jî nigê wî de ye û wî jî du ciya pê xwe birîndar bûye. Ew rakirin xestexana El Hikmên her wir tên dermankirin. Tiştê heyê hena ev tişt tenê hene. Ji xwe kes nizane kê êrîş kiriye, tenê dibêjin kesên mulattan bûn ew kesên muqenna bûn. Derbasî devê deriyê medreseyê bûne li wan xistine. Baş e kak Mihemed ez dixwazim tu ronahî bixê ser rewşa wan kesên ku beriya demekê jê û derbider ku êrîşî wan kiribûn li dibistana Ehmed Şerîf Debbax li wê derê gelo ew kesê ku girtî çarenivîsa we çi ye bi taybetî ew keç berxwedan Arif û herdu xwişkê wê ku ji ber Rastiya muamela asayîşa PYD gihand bûne raya giştî bi rêya ARKê hatibû girtin. Çi zanyarî di wê derbarê de cem te hene? Belê ji xwe ti zanyarî nehene ema ji ber têkilî hatin qutkirin malbat kes wan cer venemaye hemû di hefsê de ne. Heft kes in ew her dayika û bavê wan xwişkê wan hemû di hefsê de ne. Kesek nîne. Tev zaroka sê mehê yanî Ew jî di hefsê de ye zane. Tenê bavê Dirûz Mamkê jî xwe bi mêrê ber xwe da. Ana xwe daye hêlekê. Ew jî nikare xwe bi dest bixe. Tirse bê girtin. Malbata mala em bêjin Sadiq û Qado Hemid zindanê de ne. Nêzîkî 12 kesan e. Tev ew keçê keçika biçûk ya sê mehî dibin 13 kes. Ji xwe tu melûmat ser wan nîne. Tenê ji me re hatiye xwe ji me xuya kirine. Rewşa wan gelekî zehmet e. Û sê heyva hatine sekinandin, heya sê heyvê wan neqedin wan nabin pêş dadgehê yan mehkemeyê. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan Mihemed Oso ku tu bi min re bûyî, gelek spas.